Ran piştî çaverêbûneka zor hejîrên Akrê hêdî hêdî têne nava bazarê de. Helbete wekû dîmena derkevîtin çend corekên hejîra li vêre hatine pîşandan. Xelkekî zêde çaverê bû heta ku hejîrê di Akrê derbikevin çunkî xwesteka gelek li ser hejîrê di Akrê heyîn. Ev ca ez ê li dukaneka Akrê ku ji kevin de karê kirîna evan hejîra dikin li cotyaran ew jî bi xwe lê re firoşin kak waeteke bê vêre ku xerîbiya hejîra nedikir midekê zor e nehatiye. Erê la rastî ev sala gelek texîr bû pêş salê çûyî ve. Em şê mîne te heyvekê texîr bî li wext ser wextê xwe ve çû heyvekê pitir. Hûkorê zivirî te ber cewî ceweke xweş bî ev sala gelek baran barîn bî. Hûkara tu beheskê tekîd bûye meselen ku Şarazayê di vî babetî de bêjin hokareke keşûhew û baran bû. Xwedê rastî wek şaraza min nesekine şaraza bes hokareke heye yê wazih e yanî heta heyva şeş me herê vast xwarin. Yanî heyva çar hemû sal dinya gerim bîtin ev sala heta heyva şeş dinya xweş bû. Bûye hokarek ku gerim nehêt. Hindî germîş nehêtin hejîr çênabin wekî dibêjinê. Belê. Kak Wead heger ev piçek belgê wan hel dey û bi behsê vê hejîrê bikeve çi ne wea? Maşallah geleka ciwan e. A evê dibêjinê hejîra şakirî. Eve hejîra şakirî ye maşallah lê bîtin. Eve Ciwantirîn new'ê hejîrê et Akrê de bo ciwaniyê ya êkê bo ciwaniyê. Rastî evê taleba gelek ser ser hê bo çi bo diyariya. Ekterî ev hejîre bo diyariya tê de îstîmal kirin û her wiha bo xwarin tiştekî zûrê xweş e. Bes bo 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 tamê û bo. Tamê Yehya Beg e. Yehya Beg ev cûre ye. Ya kiçkê ye bes tama wê zûra xweş e. Ev e he. Ji nava ne Yehya Beg. Belê heger pişan nava bidê. Nika înşallah ev e ha. Ev e he Yehya Beg in. Hejîrê Yehya Beg nasî nasî ev çi Tîvkilekê tanekek tanekê heyî zûre tanekê tîvkilê wê. Eger yekê bişkinî. Belê. Û naviya wê dûbeka geleka zûra nav de heyî. Maşallah lê bît tiştekê zûrê can e. Erê wala. Îca hijîra Yehya Beg ameten zûra merxûbe el Akrê. Çunkî tîvkilê wê tanik e û navka wê geleka zûr e û şîrîniyeka gelek geleka bi tam heyî. Ev hemû ji can behsî nirxê wê bikin. Nûke bayê wê çend e? Nisbet buhayê wê ser ciwaniyê hejîrê dimînît Amede û ser cûrê wê jî dimînîtin. Meselen dibîjîn hejîra bênatî. Hejîra bênatî halî ez bazarê de 8000 heta 10,000 e. Ema ya Yehya Beg 12 e heta 15 e. Ema ya Şakirî 15 bo 17 dest pê diketin. Zor nîye ew canî meselen welê nekirê ku xelk pijekê bi hezar bê bikirêtin an hêjta. Rastî wek seher seherê we zûr e bes hokarê serekê wê hindê çi ye? Teleba zûr e serê. Yanî geştyar gelek tên diben layê Dihukê ve layê Hevlêrê ve heta ji te cinûbî alem gelek bed bo diyariya ber hindê hokareke ku seherê wê neyête xwarê. Di bazarê de kêm hêşte û xwaz geleka zûr e serê. Teqrîben rojane ku ev rojê dest pê kine rojê çend sindoq bon ku tên bo êre? Halê hazir 11 12 rojê de me 11 12 sindoq me tên. Yanî sala çûyî de vî wextê salê heta heftê heştê sindoqa me dikirîn. Nuke 11 12 xurtî dest me dikevin û xwaz tîşiya zûr e bîte hûkarek û seer neyête xwarê. Û minafisa serê hey meselen heke ez nekirim Ê tey bikirin. Ca têra we xelkê diket evê ku têne dikanan go yan tinê ne derê. Hesabeke bi xurtî xurtî têrê diketin. Ev bi xurtî eşteke haliyên enî bi kîlo kîlo em tewzekên ser mişteriyê xwe heta têra xirab ketin. Ema êk bêj bête dikanê bêjte min sê sindoq vên ez neşêm bidemê. Nûke eve te gotê şakirî ye. Boçî ev suala dûmahiyê corê şakirî Gelekî zor bû yanî xudankirina wê sanayî tire li ya Yehya Begî. Belê, nisbet Şakiriyê ev tûve bi xwe ev e çar pênc saleke derkeftî li Akrê Şakirî bi xwe. Şakirî eslan ev tû tûvê ecnebî ye nukê îno lêre çandî neceheta îno gelekîş. Çunkî hîcreke geleka can e. Bes heke tu bera wir ke gel Yehya Begê sehkê dê ji vekê neve birayê. Ev e he Şakirî ye. Nava ya zer e şîrînê ya kêm e. Sehkê Yehya Begê. Nava ya sor e şînê ya zûr e. Tîşkê wê stîr e tîşkê wê tanik e. Yanî gelek gelek ferqeke zûr heye. Eslê xwe Akrê ya meşhûr bi Yehya Begê ne ku bi Şakiriyê. Bes pa ber ciwaniya wê û hecmê wê yê mezin alemê pê xweş e ew bîtin. Maşallah kak We'ete malûmata gelek baş peyda kirî. Gelek sax bî. Wa we dîtî berhemhêjîrî bi ku çend rojeke hatiye nava bazarên Akrê de ku xwesteke geleka zêde li ser hey, her çende ku berhemê wê hêşta bi dirûstahî negeşte nava bazarî de ya kêm e rêja wê ev e ji bilî ku ev sal e pitiriya berhemê hêjîrê cûre nexweşiyeka lê peyda bûye ya kêm bûye berhemê wê. Dest xweş.